Çima tu dûrî dika şano ketiyê Smaîl? Wela kêmasî ji xwe ji me ye jî dest pê ke em bêjin. Lê zurûfê heyatê piçekî nasamhênin yanî mu kar bike. Û yanî em bi xwe jî yanî bi rastî jî her şev em loma ji xwe dikin. Yanî çima em loma dikin? Yanî kes em bêjin evê kevin şano pêşkêş kirîn yanî gereke nesekinin. Hewceyî de'm hebe. Em bêjin menewî bê, madî bê. Em weke dibêjî rexnê xwe dikin bi rastî. Tu bêriyê dikî ne? Helbet. Yani dîsa jî ez dubare bikim yani cihê ku hêliştî ez keyf bikim û tê de bigirîm yani bi destpêkê rastî ez ji te re bêjim mamoste Kawa çiqas diçim ser dika şanoyê Bawer bike ez digirîm. Ez rastî bêjme te. Yani digirîm û ez wê dika şanoyê maç dikim. Ji ber ku cihê ku bihêlê tu keyf bikê, tu eşq bikê, yani tu dîlan bigirê, bawer ke dika şanoyê ye.